Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê salvegera pêncemîn ya heşt pêşmergeyên Leşkerê Roj bi bîr anî. Di merasîmên bîranînê de serkirde û endamên PDKS'ê û malbatên şehîdan beşdar bûn. Her wiha gotinek ji aliyê berpirsê Rêxistina Roj Kerîm Mîranî ve û gotinek jî ji aliyê bavê şehîdê Pêşmergeyê Roj hate pêşkêşkirin tê de tekez kir ku dê li ser rêbaza Barzaniyê Nemir û xwîna şehîdan berdewam bike. Serê me sax bê, serê miletê Kurd sax bê. Li hem xêra hatin, ser çava hatin. Yanî rastî bîrewerêkî gelekî bi diltazîn e, gelekî bi zehmet e. Lê em bi heqîqet em ev qasî jî şehîdê xwe serbilind in. Bi kesûkarê şehîdê xwe em serbilind in. Evî moralê berz û bilind rastî di berî pênc sala rojekî wekî evdo de ava her heşt şehîdên me daristanekî mikum û bi hêz û quwet û moralekî berz û bilind û mêrxasî li ber xwe dan ji pêxemetî bergirîkirin ji xaka Kurdistanê ev e bi xwe cihê rêzgirtinê ye heqîqet cihê serfiraziya me hemiyan e. Serê we sax bî, serê miletê Kurd sax bî, li hemî xêr hatin û serçava. Spasiya qiyadê dikim serkirdayê me Kerîm Bînanî, Hacî Galo, Mihemed Elî Ebûnado, Sit Hiyam û ev hevalê ku hemû hazir bûn, ev zehmeta hanekê kêşandin û bîranîna ve her heşt şehîdê hanekê rastî bîranîneka gelekî hêja ye ku bo ser bisekinê. Ji ber ne şehîd tenê di yanî dastan jî pê çêbûn û weke dibêje şerekî gelekî qurs bû û va pêşmergeyê leheng xwe li ber girtin û karîbûn wê hecma mezin ya tîrorîst ya qirêj ku vegerênê ser Kurdistanê tumanî. Heger ew der çûbana bi hewr pewê Dihok jî çûba, Zaxo jî çûba, Kurdistan beşî bêhtir jî çûbana û dîsa spasiya we dikim, saeta we xweş bê û ser çava hat.